Ku ne ji ketinê ba ma çûk difirîn? Çiqas bi nav hev dikeve xwîl ewqas nêzîkî Xwedê dibe. Ger nigê te cemidîn zanibe an zivistan nêzîk dibe an xerîbî. Ev ne bêkesî ye. Bêkesî baxekî nêzîkî Xwedê û germ e. Sewta Xwedê lihevhatina herî hêdî û nerm e. Ger ba pifte li ser zengilên sewtan, zanibe ne ecize ji tozên devê xwe û ne ji kevir ji çiniyê xwe yê rizî. Guh bide dengan li pal û newalên cîhanê, kilamên teyr û tûya xwe li me dipêçin wekî zêrmûya. Av kefa xwe nade kesî lê duayên rinda ji bo her kesî ne. Dîsa jî Xwedê kesî neke mehkûmê rindiyê. Îşev nehşemiya me şeva dilşuştinê bi ser kaniyan de bi ser çeman de neçe. Nede nav çeman, bi nav behran nekeve. Hezkirina ken û birîna, lihevhatina qetî û sivehatina şaşdirîna wek tizbiyek kesk û tarî li ser şîniyek ku her tim reş dibarî. Piştî ku ruhê me li hev hat û xwe li hev girt, xwîna damaran, goştê eyaran derew bû newsa. Her ku min li te hez kir, ez çavgiran bûm, ez belengaz û tu rengtolaz. Çavê min, çavê kûçika, were, xwe veneşêre keskesora reş û spî. Xizir dihizirî ji bo min, ez dixisirîm bi dilxwazî, na, siyabend jî tenê dinalî, nedikir hawar, nedikir gazî. Ma nîvê rûyê hêvê ne reş e, ma dinya berovaco jî nameşe, ku em bi xwe ne jî lê dûmana agirên me li ezmana ê bigihêje hev û wek yek nefesê bimeşe. Lê dîsa jî hinek çûgên derevîn dibêjin em difirin, behsa bayê nakin. Baran ji çîroka dirêjtir in. Morikê qirosekê çûne di nav behrê de dibêje em ê rojekê kom bikin. Heger tiştek wenda nabiye li dinyayê û li fezayê, di nav hev de ye û wek gezayê, Nexwebîrkirin derew e. Zîv û zêrhezê pêximberfiroş pir digirîn û hîskînga tînin, dewran li wan vedigere, roj tê bi qultek av difetisin, êdî nikarin pilûkê jî daqultînin. Lê sûcê tebaxê ye hezkirin, bêqusîriya şevên dirêj difûre ji qapaxên emrekî kêmkeserok. Em in ew ê ku pozê wan tije mij ji baranan bêtir bêhna tiştekî nayê wan. Çav terzîxane ye. Tiştek wek ku ketî dernakeve ji vê derzî û ji vê xanê. Heyfa rinda namîne li ba kesî ku piştî 4000 sal be jî Fîrawûn derxistin û dar kutanê. Kes ne xwediyê sewta xwe ye, heta ku destê nekeve perde nalive, riçên gerok û hewşek girêdayî, di nav vê hewşê de xew tune, pif nede bi solixên serbiryayî, eva Bilûrek bê ku ne. Van sewtan yê berî me jî xapandin, wan jî hebûn du kûçik di sînga wan da girêdayî bi yek zincîrê, hergav yekî kaş dikir, du qeder û yek zincîr, du gurtî û yek rev. Di yek hezkirinê da wek çar cêwirikî li rev hev. Dinya Stêrkek rawiriye, jiyan jî pir dirêj e, ku ne dirêj biya kesî derew nedikirin. Û li sifra teşbîhê dîsa birçîbûne mêvanên bêdev, bi bilûrek bêkun pif dide Xwedê. Kûçikên bajêr hê jî diewtin li pey hespekî ker, çavzerê lê, çûga min ê şuştî, tu avî lê, tu min tî nakî. Wek ku di malek bê hewş de serê min bê heşin, bin re li şûna min jî bi xêra xwe, bê ka li ser wî ezmanê ku ku tu car nebûyî, stêrkên tu car nedîtî çawa dimeşin.